Helbet, em li ser qonaxa îşareta trafîkê ya axêver wekî ceribandin li Şamê dixebitin, em li ser wê li cihên xerebalixê ên niştecihanê û pêyan dixebitin. Armancê ew e ku şofêrê otomobîlê hişyar bike eger ev stûna îşareta trafîkê derbas bike yan li ser xeta pêyayan bisekine. Armanc jê selametiya welatiyan e da ku welatî ji aliyekî derbasî aliyê din bibe bi selametî bêyî ku otomobîl hebin. Helbet ew bi rêya senzorê kar dike, tenê ku îşareta trafîkê sekinî û ya sor ji bo otomobîlan pêket têkar bike. O şofêr hişyar bike eger ew pêş de çû ser xeta pêyayan. Senzor îşaretê dide axêver da ku biaxibe jê re bibêje ku ew li ser xeta pêyayan e û wî stûna îşareta trafîkê derbas kiriye. Ev rewş me berê ceza li ser dinivîsan derbασκirina stûna îşareta trafîkê yan sekinîna li ser xeta pêyayan. Helbet ev îşareta axêver alîkariya kesên kêmendamên dîtinê dike. Niha wekî ku hûn dibînin îşaret bûye kesk û sekiniye. Lê dema ku bibe sor, hişyariyê dide wî da ku peya hêdî bibin û bisekinin. Heta ku trafîk derbas bibe û îşareta wal were girtin û paşê ew berdewam dike. Fikreke xweş e ji bo ewlehiya trafîkê yan kesên xwedî pêdiviyên taybet. Ku dibe derbasbûna wan ewle û êsan be û bi vê yekê tevbera trafîkê tê bilêxistinkirin.